Doh helbestvan Ronî Elî çar pirtûk li Pirtûkxaneya Mem û Zîn li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê îmze kir. Du pirtûk bi zimanê kurdî û bi zarava kurmancî di bin navnîşanê arvanekî ji peyvan û ya duwemîn bajarekî bê piştan. Her wiha duh jî bi zimanê erebî di bin navnîşanên Faris Sehwetur Rîh û Tezkeretu Aşiq fî Nefeqil Hezîme. Di îmzekirina pirtûkên helbestvan Ronî Elî de çend nivîskar û rojnamevan û muzîkcan beşdar bûn. Ronî Elî behsa girînga pirtûkê û bandora xwe erênî li ser civakê ji arkê re kir. Mebesta min ne tenê îmzekirina pirtûkan e. Mebest ew e ku em dikaribin di riya gortinê re gotinên aştiyane, gotinên xoşewîstiyê, gotinên ku mirovek li ser kanibê hestê xwe bigînî û her wiha kanibê bingehên zanistiyê, bingehên ciwaniyê di nav civaka xwe de damezrînê. Ez nabêjim berê tune lê ez dibêjim em her yek ji me nivîskar bin, rewşenbîr bin, kanibê di riya peyvên xwe re, di riya ristinên xwe re kanibê li ser avakê. Bi rêveçûna îmza pirtûka de helbestvan Ronî Elî çend helbest û muzîkcan Ridwan Xelîl çend parçe muzîk ji kesên beşdar re pêşkêş kirin. Ji çavên bûka ku ji pêşmerge re kil dane, sîng û berê jina nûber, Keziyên keça dilgirtî, hinavên dîroka xwînê û volkana berberiyê, guliyên lihevketî jihevketî bi ser xerdel û napalm û siyanîdê de, stem û bêpariyê de dihejînî, vedijenînî. Direşînî. Helbestvan Ronî Elî serbar kir ku yek ji sedemên ciwanên Kurd dûrî xwendinê û nivîsandinê ketine bikaranîna teknolojiyên nû, enternetê. Rewşeke nû di civakê de çêbûye, rewşa enternetê, rewşa wek dibên yanî tiştên hazir tê ber destê xelkê. Dema ku tiştên hazir jî tê ber destê xelkê, Xelk wek dibe bi lezgînok yanî wa tiştan re dihêje û ser re derbas dibe. Eger civakek ku nexwendî be di baweriya min de wê ew civakan nikanibe asoyên paşerojê bişopîne û eger civakek nexwendî be ya jî tênegihîştibe ya jî bingehên zanistiyê li cem wê civakê Ne di asteke bilind de bin, ew civakan nikane paşerojekê ji nifşên bê re damezrîne û her wiha jî wê di mejiyekî paşketî de him têkeliyên xwe û him jî şêweyên jiyana xwe bi kar bîne û ev jî ez dibêjim belkî nexweşiyeke herî herî mezin e di civakê de gava civakek dijayetiya xwendinê bike, gava civakek guh nede xwendinê. Helbestvan Ronî Elî xelkê bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ye û xwedan heşt pirtûkan e, çar bi zimanê erebî û çar jî bi zimanê kurdî hatine çapkirin. Di 27 berçeleya sala 2020 de çar pirtûk di bin navnîşana Sewtun Bela Seda Îla Miş'el Temmo û Rehîlul Cin Îlel Sema û Sûrûda Hestên Penaber û Civîkên Baskokirî çap kir. Piştî salekê, di 27 berçeleya sala 2021an çar pirtûka din di bin navnîşanên Faris û Sehwetu Rîh û Tezkeretu Aşiq fî Nefeqil Hezîme û du jî bi zimanê kurdî di bin navnîşanên Arvanekî ji peyvan û ya duwemîn Bajarekî bê piştan hatine çapkirin.